Sentera Kontrolkirina Nexweşiyan anko CDC dibêje, bikaranîna dermanên hilanîna janê bûye qeyraneka saxlemî. CDC her wisa dibêje ku jimara herî bilind ya kesên ku dermanên hilanîna janê bi asta zêde bilind kar dînin li Emerîka ye. Ev dihêle rahatina heroînê çêbibe, demê ku ew êdî nikarin dermanên hilanîna janê ji dextorên xwe bistînin. Ajans lezê li dextor û nexweşan dike ku rêyeka din bibînin ku janê kêm bikin. Lêkoler yên Grûpa Saxlemiyê li Enstîtuya Seattle li Washington dîtin çiqas mejî bihêz e. One of the most important. Yek ji têgehiştinek herî girîng ev e ku mêjî li ser jana kronîk û jana piştê rolek girîng heye. Lêkolîn li ser du mejiyan hatine çêkirin. Yek ji wan dermankirina rabûn û rûniştina mejî bû. Cognitive behavioral therapy. Terapiya kognîtîf ser harikariya mirovan di rawesteka çawa jana xwe bigorin û bi aktîvîteyên berbiçav jana xwe îdare bikin. Dermankirina din rehetiya mejî bû ya ku ji yoga têt. Mindfulness tries to help people change. Aramiya mêjî harîkarî dide mirovan da ku zanebûna xwe biguhorin û zanebûna xwe ya janê bilind bikin, janê qebûl bikin û enerjiya xwe bidin ser rêyên îdarekirina janê. Zêdî 300 xwebexşên êş di pişta wan de beşdarî vê lêkolînê bûn. Benefits. Faydeyên kêmkirina janê û başkirina fonksiyonê salekê dom kir. Ew jî ji bo jana kronîk gelek diyarde nîne di nav tedawiyên jana kronîk de. Churkin got ku rehetiya mejî û dermankirina rabûn û rûniştina mejî dikare alîkariyê bide wan kesan yên ku gelek êş û jan hene. Ev lêkolîn di govara Civata Saxlemiya Emrîkî de anko The Journal of the American Medical Association de hate weşandin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.